Nirxandina mijarê jî bîner nêja Nisrîn Reşik Hevseroka Yekîtiya Mamosteyan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê hûn bi xêr hatin birêz Nisrîn. Car jî him endamê rêveberiya SEZEKê him jî hevalê me yê rojnamevan Mihemed Haco hûn jî bi xêr hatin. Mihemed em werin cem we hefteyek ji bo zimanê Kurdî. Yanî balkêş e tiştekî xweş e jî. Armanc ji vê gavê çi ye? Yanî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê niha zimanê Kurdî 15 Gulanê hatiye destnîşankirin. Ji 98 heta niha ev roj her sal bi şahî, bi coş, bi heyecan tê pêşwazîkirin. Lê xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê îsal wekî hefteyek ziman şahî pêşwazî kirin. Armanc ji vê gavê çi ye gelo? Me re dikare çawa binirxîne û giringiya wê çi ye? Ji xwe dest pê em jî dixwazin cejna zimanê Kurdî 15 Gulanê li hemû gelê Kurd çi li Kurdistanê û derveyî welat jî dibe pîroz dikin. Bi taybet jî ekîba yanî Ronahî TV jî ji ber dezgeheke bi Kurdî ye û yek ji armanca wê pêşxistina zimanê Kurdî ye. Îsal rastî jî tiştekî balkêş me dît. Li Rojavayê Kurdistanê, li taybet jî li herêmên ku Kurd lê zêde jiyan dikin. Her sal gelê Kurd bendawiya 15 Gulanê ye, hemû xebatên xwe, hemû kêfxweşiyê xwe dixine 15 Gulanê pîroz dikin û taybetmendiyekî civaka me jî heye ku em wê roja hanê tiştekî pîroz dikin û piştî wê em ji bîr dikin. Weke saziya zimanê Kurdî, weke hem desteya perwerdeyê jî xebatên dibistana ji bona ku em yanî vê rojê tenê di 15 Gulanê de nehêlin. Ji bona ku em tenê di wê rojê de hemû weke cejna ziman bibînin, nivîsên me ser malperên civakî zêde dibe, her kes dizane îro cejna zimanê kurdî ye. Ji bo ku em vê gavê êdî bişkînin vê hişmendiya me, em bikin her roj ji bo zimanê kurdî. Her roj dibe xebatekî me. Çawa her gelê kurd li kudekê jiyan dike roja panzdeh gulanê radibe bi peyama kurdî, bi nivîsa kurdî, bi rengê kurdî, bi cil û bergê kurdî derdikeve pêşberî civaka xwe. Ji bona ku ev reng her tim jiyan bibe, ne tenê di panzê gulanê de, me îsal armanca şahiyên xwe guhertin. Me him weke girîngiya ziman ji bo civakê bi çi awe ye û rêza çalakî li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bêne pîrozkirin. Tişta balkêş di van çalakiyan de çi bûn? Rengê kurdbûnê pir derkete pêş. Yanî tê bîra min tam em dema berê me panzê gulanê pîroz dikir me kêm kes bi stranên kurdî, bi helbestên kurdî, bi cil û bergên kurdî dîtin. Îsal tenê me xelk vexwendin, me dawet dikirin ji bo şahiyê. Êdî xelk bi xwe bi xwe tu dibînî bi rengê xwe kurdibûnê derketin. Bi helbestên xwe, bi reng û cuda bi tevlîbûneke çawa ku Newrozê xwedî derdikevin gelê kurd ku wekî mercekî her kes biçe Newrozê şahiya xwe pîroz bike, wekî sersala xwe dibîne. Di van Şahiyê me de jî me dîtin rastî jî. Do meselen li Hesekê hate lidarxistin. Îro li kampa Serê Kanî me me dît ji zarokê heft salî bigire heta hetanî pîremêrê mezin tevlî şahiyê me dibû. Şahiyê me jî berdewam in ne ku hefteya me bi dawî nebûye. Ji bo jî êdî rastî jî em dibêjin civaka me yî Kurd bi taybet jî li Rojavayê Kurdistanê piştî ku xebatekî pir mezin We hevalê me jî anî ser ziman Mamoste Nisrîn ku tekoşînekî pir mezin, bedelekî pir mezin hate dayîn piştî di gavên 19 Tîrmehê de êdî gelê me yê Rojava nas kiriye. Eger ku bixwaze hebûna xwe biparêze, eger nasnameya xwe biparêze, eger wekî miletekî em jiyan bikin, tenê rêyeke me heye ku em vê zimanê xwe biparêzin. Ji ber ku gelek gotin axa pênaseyên derbarê ziman de hatine kirine ku herî zêde ku derdikeve pêş Hebûna ziman hebûna civakekî ye. Em bixwazin Kurd hebûna xwe berdewam bikin, em ji dijminê xwe re bêjin em hene, em ê wekî însanekî jiyan bikin, wek mirovekî jiyan bikin, dibe ku em beriya her tiştî ev zimanê xwe miqate bin, biparêzin, fêr bibin. Lê em tenê vê jî çi dixwazin bêjin? Kurd tenê nebêjin meselen em fêrî zimanê xwe bibin. Gelo fêrbûn têrê dike? Na. Ji pêşxistina zimanê me erkekî ser milê her kurdekî ye, ji ber ku ziman malê her kesî ye. Zarokekî nû ji dayik dibe, hetanî ku roja koçî dawiyê jî dike, ev ziman pê ve ye. Yanî ne çekî ji mirovan ne cuda ye. Ji ber wê jî pêwîst e ku em di her rojê xwe de, di her gavên ku em tê de jiyan dikin, hişmendî û hizra ku her deqe mêjiyê me qet jî naraweste bi zimanê dayika me em hizir dibin. Ji wê jî me vê gavê ku li pêşiya xwe avêtiye, em dijîn gelê me rastî jî êdî xwedî derketineke îsal di 2023 an de Ji gavên berê baştir bûn jî. Û êdî bernameyên di pêşiya me de û bernameyên pêşiya civaka me de bawer bikin meselen di welatan de bigere kê zarokekî heşt salî neh salî pirtûkan dinivîsîne. Ama îro li zarokên me yê kurd. Neh salî helbestan dinivîsîne. Neh salî pirtûkan dinivîsîne. Rixmê ku dagirkeran çi xwestî xwestin me ji ziman biherimînin ji bo ku em civakek nezan û paşverû bêne hiştin, rixmekê ku şoreşa Rojava bi temenekî biçûk dorpêça li ser, êrîşa li ser dîsa jî bû şoreşa zimanê kurdî, tiştên ku destkefiyên di vê zimanê kurdî û ku îro li zanîngeha macistêr jî ev asta ziman derbasî van dibistanan bû, Gavên pir mezin hatine avêtin, civaka me jî êdî nema behs. Hem di zanîngeha de hem di astên navîn, amadeyî û seretayî de me dikare çawa binirxîne? Yanî di milê pirtûka de, di milê materyalan de, di milê yanî amadekariyên ku ji bo ku êdî ev ziman bibe zimanê zanist û perwerdeyê bi temamî yanî. Ana ji bo minhac û materyalên ku îro bi zimanê Kurdî li Rojava hene rastî yanî di 2023 de ji 2015 baştir e. Yanî her sal guhertinek çêdibe û kurt û kêmanî di materyal de derdikeve serrast dibe. Ji bo kêmanî ez dixwazim vê jî bêjim çi derbarê materyalan de jî be çi ji bo mamosteyan. Di dinyayê de dema ku zarokek ji nû ji dayik dibe bixwaze bimeşe. Yekser naçe nameşe. Gavek dimeşe dikeve. Dimeşe dikeve heta îro ser nigê xwe dimeşe. Me jî ji tunebûnê me ava kir. Yanî ev rastiyek e. Tu jî dizanî û hemû temaşevanên me jî dizanî. Kesê ku vê zimanê kurdî biaxifiya di dezgehên hikûmeta Sûriyê çarenûsa wî girtin bû, zindankirin bû, darvekirin bû. Me ne ku pêngava xwe dest pê kir wela zanîngehê me yê kurdî hebûn ku heta em biçin kesekî ji zanîngehan kurdî derxînin û bînin bikin mamosteyekî zimanê kurdî. Yan jî materyalên dest xwe de yê hemû hazir e em ê bîne dest xwe de. Tecrûba Mexmûrê ber çavan bû, ji tunebûnê hebûnek ava kirin. Tişta ku Rojava Rojavayê Kurdistanê ku me da dest pê kirin çawa bû? Yanî bi me re gelekî bû alîkar, tecrûba Mexmûrê bû. Ya ku li Başûrê Kurdistan kampa Mexmûrê bû. Li wê dekê demeke pir dirêj zêdeyî 20 salan e zimanê kurdî tê dayîne ji refa seretayî hetanî zanîngehan êdî bi kurdî ye, bi tîpên latînî ye jî. Wekî Rojava me hin taybetmendiyên herêmên me ji aliyê çandê ve, ji aliyê demografiya wê ve hinekî pê ve hatibû girêdan û têgehên ku zanistî yê ku ilmî ne ew jî li ser asta cîhanî pê ve girêdayî em nikarin tiştekî biguherîn. Lê di warê rêzmaniya kurdî de Îro ez dikarim bêjim di materyalê me de êdî standayek hatiye rûşkandin. Yanî êdî mirov dikane bê her tişt hatiye zelalkirine. Ji ber ev çima? Yanî kesê ku bibêje kêmanî di pirtûkan de hene, pirsgirêk di rêzman de rêzmana kurdî de heye ev tiştekî pir xwezayî ye. Yanî ana zimanê erebî ku ku bi sedan sala bûye zimanekî fermî ye û û li dewleta û zanîngeha dibûye ya diplomasî û siyasî ye jî kurt û kurmansî wê jî hene. Yê hemû zimanan de jî hene. Yê kurdî pirsgirêka me çi ye em zêde dibînin? Ji ber nebûna yekrêziyekî giştî li çar perçeyên Kurdistanê di derbarê zimanê kurdî de ew bandorê dike. Yani bandora mijar siyasî bandorê dike. A mijarê siyasî jî dike. Çima ez bibêjim birayê diya. Ji bo temaşa. Dibe ana kurdekî bêje gelo ma başûrê Kurdistanê kurd e çima alfabeya wê bi erebî aramî jê tê gotin. Çima yê me latînî ye? Çima niza yê wir? Çima zimanê Ev pirsgirêka çê dike. Lê ez naxwazim wekî mamosteyekî yan jî wekî xebatkarekî kurdî ez bêjim wela alfabeya latînî ji bo kurdî baştir e ji ya aramî. Zimanzanên ku ji me gelekî kûrtir hene xebat kirine derbarê ziman de. Alfabe cîna de dibe pirsgirêk li cîna de jî çareser jî dike. Materyalên îro Rojavayê Kurdistanê hene me hemû jî taybetmendî xelkê Rojavayê Kurdistanê nîşan dane. Yê bîrkarî yê zanistî evane me gotine têgehên ilmî ne giştî cîhanî hene, tenê me wan wergerandiye bi zimanê kurdî. Lê xusûsetekî dîroka kurdan heye, çanda kurdî heye, evana jî car carna em diguherînin. Mesen gava me destpêkê dest pê kir, herî zêde mesen ser asta Kurdistanî di pirtûkê me hate dîtin. Tiştên Rojava, bajarê Rojava bidî naskirin hinekî kêm bû. Ema piştî wê me pirtûkên xwe guhertin, Hemû jî tiştên Rojavayê Kurdistanê ne. Îro ro zarokekî Kurd li Rojavayê Kurdistanê tu bibêjî bajarê herî mezin li Rojava çi ye? Wê ji te re bêje Qamişlok e. Ê berê nizanibû yanî. Evan di encamê Tu ji yekî Hesekê re bêjî wê bêje Hesekê. Her bajarekî ji xwe hez dike. Ama rastiya wê heye. Kurdis me ez çekî bê mesela zarokên me yê Kurdî kêmanîn ku hene mesela ev zarok kengî kê hêvî dikir ku li ber dibistanekî Hesekê re here sirûda Ey Reqîb ji van zarokan re guhdar bike. Ma ev tena serê xwe ne destkeftinekî pir mezin e. Zarok kê zanibûn ku sirûda Ey Reqîb çawa û çilo hatiye nivîsandin û kê nas kir sirûda Ey Reqîb ya kurdî ye. Yanî mirov em em dixwazin civaka xwe re bibêjin. Kêmanî me hene lê em ê bi hev re serrast bikine. Tişt ne 100% temam in. Em nikarin bibêjin çar perçeyên Kurdistanê li hevdu rûniştine, zimanzanê me li hevdu rûniştine gotiye ev pirtûka rêziman temam e û hemû tişt zelal e. Ji ber ku zimanzanê me yê Kurd jî ê ana sax in jî nakokî derbarê wan de jî di heman ziman de hene. Hinekî ziman dibê ev rast e, hinekî zimanzan dibê ev rast e. Hin Samîtan esas digirin wek Mîr Celadet Bedirxan. Hinek Kurdan mesela Zimanên cîhanî pirsgirêk hene. Ew tiştekî bêguman wê hebe. Yanî zimanên ku bûne zimanê zanistê û Ew qap sala perwerde hîn pirsgirêkên wan hene kêmasî. Îcar Kurd, miletê me Kurd bira vê kêmanî nebînin. Berevajî wê ji ber ku zimanê Kurdî dewlemend e, ew xas nakokî wê wê hebne. Yanî dewlemend em nikarin bêjin zimanekî ku ku nih be, zimanekî ku tişek pê re berhemên wê wêjeyî, helbestî û dîroka wê kevnar tune be, tu di roja de dikanî pirtûkek û rêzimanî jê re çêbikî tu bê ev hazir e. Lê zimanê me tişekî kevn e, mecbûr e em tiştê heyî îro li dibistanan bidin, bi dîrokê ve bidine girêdan. Em nikarin bêjin meselen anha de nav axaftinên xwe te got meselen 15 Gulanê di sala 1932 yan kovara Hawarê derket tîpê latînî. Dibe ku gelek kes bêjin ha di sala 1932 yan neh zimanê kurdî dest pê kiriye. Qurban em pir cara dibêjin zimanê kurdî 15,000 sal heye. Destpêka civaka me ya xwezayî bi gelê arî merûf e dide naskirin. Lê di sala gelek zimanên cîhanê ji wir hatiye. Di salên 32 yan de Mîr Celadet Bedirxan hat û komek jê Osman Sebrî û em em keda wan jî ji bîr nekin. Kovara Hawarê bi latînî pêşkêş kir. Lê ez dixwazim vê jî bêjim ji ber ku derbarê dîrokê de mafê mamoste Nisrîn nexwin. Dîrokê de ez vê jî bêjim ji ber ku ronahî yanî xelk me temaşe dike. Beriya Mîr Celadet Bedirxan Ereb Şemo jî hebû. Dibe em ê yanî mafê wî nexwin wî jî bi tîpê latînî bi 42 tîpan dest pê kir. Beriya wî jî sala 1923 an de jî dema Îtîhad Sovyetê de Îshaq Markros hebû. Kesekî Ermanî bû. Wî jî bi tîpên latînî hinekî kir. Êdî Celadet çi kir? Celadet hat ew hemû tiştê ku wan nivîsandî berhev kir û tiştekî guncav ji bo xelkê Kurd pêşkêş kir. Formîleya wê destnîşan. Bi hezara şagird dema berê xwe didin Zanîngeha Rojava. Mamoste Nisrîn jî niha got dibistana bi hezaran şagirt hene. Ev mere dikare bêje bersivekî civakê li beramberî van îdiayan ew îdian vala hatin derxistin û ji bo hîn zêdetir rastiya wê derkeve pêwîstî bi çi heye çi ji civakê tê xwestin? Ana mixabin ev îdiayên ku derdixînin Kurd in. Yanî Kurd in ku weke siyasî mersere kirine siyasî ye. Her çiqasî em dibêjin mijara ziman dibe ne mijareke siyasî be. Nakokiyên siyasî çiqas hebe ev tiştekî cuda ye. Lê ziman tiştekî netewî ye, bi gel ve girêdaye ye. Yanî ana cem min pir şerm e însanek zimanê xwe têxe mijara nîqaşê. Fermiyata zimanê xwe mirov têxe nîqaşê. Eger ez û tu û ê din e em beriya her kesî fermiyetê nedin vê zimanê xwe, ma gelo yeksar e ku em herin dijminê xwe re bêjin ka were tu zimanê min bikî fermî. Mana yê ji min re bê berî her tiştî tu here fermî bike, tu îtîrafê pê bike were ez ê Niha fermîbûn çi ye? Em hinekî şeklê wê fermiyê û fermîbûna ku behsa wê dikin çi ye? Fermîbûna wê li gorî civaka me yanî li gorî hin kesên ku wisa civakê pê dixapînin Tu dawî ino ev zimanê te tu pê bikaribî herî derveyî Kurdistanê, derveyî Rojava, herî dewletekî derve şehada a tu pê bigirî îtîraf pê bibe. Zimanê Kurdî yanî îro ro ne tenê li Rojava. Gelek dost û hevalên me hene ku derbarê vî xebatî de dixwînin. Li Fransa di beşê zanîngeha de têne dayîn. Li Almanya jî di vê rengê de hene. Gelek derveyê deverê Kurdistan li Rûsya bi xwe jî sazî û dezgehên Kurdî yê ku fermiyeta wê heye didin. Îro zimanê Kurdî derbasî Google'a Kurd înternetê bûye. Gi fermiyeta wê tune ba. Gelê wê çawa bûye? Wê çawa yanî şerîkekek dinyayî ye. Mamoste Nisrîn jî bi xwe wekî nûnera mamosteyan li derveyê welat niha behsê wê jî dikare bike. Rast e. Yanî li hemû welatê me li hemû cîhanê jî ev ziman belav bûye. Fermiyeta wê kur e. Fermiyeta wê tenê çi ye? Em em dixwazin dewleta Sûriyê te îtirafê bike. Ma dewleta Sûriyê ji bona ku vê zimanê tune bike çi ji destê wê hat kir? Ma rojekê di roja kanê ew bike pesend pesendkirinekê pê bike tarîfekê pê bike. Ma ne dibe beriya wê dema ku bibîne ji zarokê heft salî bigire hetanî pîremêrê mezin bi dil û can bi vê zimanê xwe yê dayikê ve girêdayî ne wê me neçar bîne tu dijmin neçar bî wî seriya xwe. UNESCO jî û hemû saziyên navdewletî wê nas ku te nas bike wê her kes nas bike. Biner ez dixwazim vê jî bêjim gelek civîn çêbûne em bi xwe jî bi weke sazî jî him weke li kampên ana koçber lê ne zimanê kurdî heye UNICEF şandên wan tên em wan dibînin dibe tu programa me pirsgirêka me bi zimanê kurdî re tune ye. Dibe hemû destekê me ji bo ziman hene hemû tiştê me hene heta ji bo minhaca jî tune ye. Pirsgirêk pirsgirêka hin kesên ku li Rojava ne mixabin partiyên siyasî ne taybet jî yên di bin sîwan ENKS'ê de kar dikin. Ev rastiyeke mirov bixapîne. Bine ez vê jî bêjim ez mecbûr im hinek tiştê mijar têxime siyasetê. Li Rojava gotin minhacê PYD ye û niza minhacê Kurdî û ziman ne Kurdî ye û niza çi temam ve ev hicet îdiayê wan li gorî ku ew dibêjin gelo rast bû. Gelo dema ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê sala îsal biryar girtin ku li cem xwe zimanê erebî bigirin û bikine zimanê kurdî bi zaravaya soranî. Çima ew qas tişt li wê dekê dijminê dijmantiya wê derketin nûnerê ENKS'ê bi xwe jî li wir derketin got ev yek çênabe ku nizanin civaka me nezan e nikane zimanê kurdî fêr bibe wenda dibin misteqbelê wan wenda. Gelek pêşeroja min ku ez di zimanê xwe de nebînim. Her ya ten meqûl e ez biçim di zimanekî din de bibînim. Yanî rastî jî kesê ku mijara zimanê kurdî têxe mijarekî fermiyetê û nefermiyetê û îtîrafê û merselê têxe xizmetên xwe yî berjewendiyê xwe yî siyasî û kesayetî ji kurdbûnê hatiye şuştine. Yanî tam dijmin çawa kurdbûnek ji xwe re ava kiriye te pêşgotinek xwe te te got Tirkiye qaşo ji bo parastina zimanê kurdî TRT 6 ava kiriye. TRT 6 çi rojekî behsa edebiyata kurdî, wêjeya kurdî û zimana kurdî kiriye. Ema ew jî ew jî car de em vegerin gotina Rêber Apo dibêje ew jî teko encama tekoşînê ye. Yanî ji ber ku neçar bû dewlet ew televîzyon bi zimanê kurdî vekir. Ji bo bes Ji bo propaganda xwe bi zimanê kurdî bike. Ji bo propaganda xwe bike û heman ji bo ku ji dewletê derve bêje vaha li Bakurê Kurdistanê zêdeyî 25 milyon kurd hene îsal 50 mamoste ji bo wan veqetandine ew 50 mamoste jî Bi zor û zehmet ya do dikanin biçin bi zimanê kurdî li Bakurê Kurdistanê bidin yanî. Ji bo wê jî yanî dijmin çi ji destê wê dike dike. Lê dibe em kurd vê merselê nexinê nîqaşê. Em bêjin fermiyet ne fermiyet. Gelo ana bi hev re ez dixwazim ji hemû guhdarê ji temaşevanê me re bê. Ka em bi hev re têkevin taxên Rojavayê Kurdistanê. Zarokên ku diçin dibistanên Rêveberiya Xweser bi zimanê kurdî zanin bixwînin yan nizanin. Di derbarê wêjeya kurdî de tişta dizanîn yan nizan. Nas dikin Melayê Cizîrî kî ye, nas dikin Ehmedê Xanê kî ye, nas dikin dîroka wêjeya kurdî çawa hatiye destpêkirin. Ma ji wê zêdetir çi gav hat em ê bavêjine? Yanî em dibêjin em vir de jî nasekinîne. Zanîngeha Rojava şandên derve tên serdan dikin, bawer bikin ji me re dibêjin tiştê ku we di va şoreşê Zanîngeha Rojava de 2016 hate avakirin, we tiştê ava kir, xwendekarê di astên cem we Li zanîngehê me de tune ne yanî. Li dewletekî ewqas êrîş û dorpêça li ser Rojavayê Kurdistanê û êrîşên dewleta Tirk ku bê navber li ser me berdewam dike, şoreşa zimanê Kurdî Ne tenê dewleta Tirk yanî pîlan û dorpêç û yanî Tirkî ji alîkî, hikûmeta Şamê ji alîkî, Rûsya ji alîkî, Îran ji alîkî û heta Amerîka û dewletê din jî siyaset bileztir gavan bavêj. Çi ji civakê tê xwestin? Civak gerek çi bike? Yanî 1952 li Bangladeşê milet rabû ser piyan, şehîd danîn. Herî dawî di 21 Sibatê wek roja zimanê dayîke hat destnîşankirin ji alî UNESCO. Gelê Kurd çi jê tê xwestin? Bi taybet em rola civakê di vê gavê de gerek çi be? Yanî mamostekî zeîf hat dîtin a mamoste got malbat gerek yekser mudaxele bike nehêle yanî ez qebûl nakim ev mamoste wisa bimîne yanî herî kêm li ser xwe bisekine. Yanî ana pêşketina zimanê kurdî ji civakê tê xwestin. Mamoste nava axaftina xwe got ne tenê mamoste. Eger em zimanê kurdî bi çend kesan ve bi sînordar bikin û em bêjin tenê erkê te pêşxistin û parastina ne, beriya her tiştî beriya bibe milk yanî erkê mamosta û erkê civakê ye. Ev rastî ye jî. Dayikên bi temen mezin hetanî ciwanekî herî biçûk jî erkê me hemûyan e, wacibeke ser me ye. Em nikarin ji wê erka xwe birevin. Em bê zimanê xwe beriya her tiştî civaka me bibe zimanekî danûstandinê di mala me de. Bibe zimanekî fermî xurû di nava me de. Em têgehên û têgînên ku derveyî zimanê me yê ku bandorê li zimanê me dike dibe em nekin. Beriya her tiştî ji civaka me tê xwestin bi vê rengî hanê. Bi kurdiya xwe yî xurû, bi kurdiya xwe ya ku xweş çawa ku dibêje zimanekî xweş e, dewlemend e, em bi wê danûstandinê nava zaroka xwe de bidin avakirin. Gav bi gav em ê piştê zarokê xwe de bin jî. Yanî civaka me de em hêvî û daxwazê me ev e ji wan. Ku kêmanî car carna rû dibin jî derdikevin pêşiya me lê em wan kêmaniya zêde mezin nekin jî û asteng nekin ji bo pêşxistina ziman. Bawer bike dîrokê te te behsê kir ana mesela 21 Sibatê çima bû 21 alemê ji bo zimanê xwe xwîn jî dan, bedel jî dan û şer jî kirine. Ê em jî Kurdan jî wisa kiriye. Kurdan jî berhemê pir mezin, qehremaniya pir mezin dane lê dibe em hîn jî birin tenê têrê nake. Ne em ser milê çend kesa bên wê şaş be. Ji wê jî civaka Kurd tê xwestin Çi enerjiya wî hebe, çi hêza wî hebe. Bixe xizmeta zimanê kurdî. Zarokên xwe beriya her kişî ez ji civakê tê xwestin. Kesê ku hîn jî dudilî ye gelo zarokê xwe bişîne dibistanê ya rêveberiya xweser ya zimanê kurdî yan neşîne pêşeroja wî heye ya tune ye em dibêjin bêdiliya xwe deyne alî ku ji xwe bawer jî be zarokê xwe bişîne bawer jî bike ew zarokê te dema ku di van dibistanê me yê rêveberiya xweser de bixwînin Ew dibistan dikane mafê vî zarokî biparêze. Ew dibistan bi zimanê wî dikane pêşeroja vî zarokî biparêze. Em çi xwesî fêrî em ne dijî fêrkirina zimanê biyanî ne. Lê dibe ne ser hesabê zimanê dayikê me be. Gelek kes dibêjin saziya ziman yan jî wek zimanê kurdî hûn alî hinekî nijarperest in yanî naxwazin. Em dixwazin kesekî mesela mamoste Nisrîn ana got, got ji me re gotine zarokên we sê çar zimanan zane. Em vê em em vê rengî dixwazin. Lê dibe fêrbûna zimanê îngilîzî, fêrbûna zimanê erebî ne ser hesabê zimanê min ê kurdî be. Ez kurd im, zimanê min ê dayikê berî her çî ev e. Got mesela li Almanya berî her çî berê de bi pê re biaxivê tu mecbûr î fêrî zimanê almanî bibe. Ji bo jî civaka me yê kurd rojava tê xwestin Yên ku hîn jî zarokê xwe naşînin bişînin dibistana. Piştgiriyê bidin va zarokan. Bawer bike pirsgirêk ne ya zarokan e. Car car em hinek malbata dibînin dibe zarokê me nizanin. Zarokê me zehmet in pirsgirêk na ya zarokan e yê hinek malbatan e û ez bawer jî dikim ew nemaye. Ew pirsgirêkê zêde berê rêjeyekî pir hebû ji van civaka me bawerî zêde bi zimanê kurdî nedanî lê piştî ku ev qas destketiya dibînin û di dezgehên me ragihandinê de jî dibînin êdî ew rêje kêm bûye Û em hêvî dikin ku vê sala me jî pêş de here û gavên pir mezin bavêjin. Daxwaza min herî dawiyê jî pêşeroja zimanê kurdî pêşeroja me ye. Em bi hemû bi yek dengî bi vê zimanê xwe xwedî derkevin ji bo ku em rastî ji wekî netewekî jiyan bikin. Doktor Nûrîdîn Zaza dê dawiyê vê bêje, divê ku tu ji bo welatparêziya kesekî nas bikî jê re bêje tu çiqasî zimanê xwe dizanî. Ji bo ku em jî xweş li welatê xwe xwedî derkevin, xweş li welatê xwe jiyan bikin, tenê bi zimanê xwe yê kurdî em dikarin xweşbûna xwe, welatê xwe ava bikin. Mixabin dema me qediya, sohbetek xweş bû. Gelek gelek spas Rêzdar Mihemed Haco, mamoste û endamê Rêveberiya Saziya Zimanê Kurdî SZK'ê hûn bûn mêvanê me. Car dijî mamoste Nisrîn Reşik, Hevseroka Yekitiya Mamosteyan ji bo we jî gelek spas. Gelek spas.